کچی دیگل 19 کسین دی ji komkujiya gundê koç û derbas bûye. Lê deftera bîrhatinên wî miştî pey û ristên xemnakin. Çunkî hêşta dîmenên komkujiyê di bîrdanka wî da mîna filmekê netemam bûyne. Em remî kirin, reşerş em remî kirin. Wî wextî de jî agir berdabûne perîzê dora bustan. Agir jî hebû. Wextê remiya me de teyare jî te raserî me bû. Teyare hate raserî me bû. Dengê teyarê qewî hate raserî me. Ew çiqekî ew tirsan. Eserê em remî kirin. Piştbirî biçin demancê jî me li ser megeriyan meten gotin evî saxa demancê jî ser megeriyan û derda serê me. Heftê û pênc kes ji malbata wî ketîne navdestê çekdarên Daeş. Hind ji wan digel wî de hatine gullebarankirin û giyanê xwe ji dest dan. Hind jî cara nivêsê wan diyar nîne. Wextê micavê xwe vekirin jî min dî birayê me miret kuştîne, min dî kurê birayên min ên, min dî kurmamên min ên, hevalên me miret kuştî û birîndarin. û niha jî kurê birayên me yekî ji wan birîndar bû, min nikarî tiştekî bo wî bikim. Ew jî û kurmamên min jî her du birîndar bû. Min hêlan û min av da wan birîndara û ez revî. Hind caran kizgiriyûkê nedihêla. Hevjîna kiçî derbirînên xwe bi peyvan biket. Çunkî gelek êş û jan bi çavên xwe dîtîne. از او کجا تام 4 ماه و افهردم المالا که دمون با کی سعودی و جناوی بریتانی و دور وجا مالا کل پیشبری ما بو الپیشبری مالی بو شقایق الزلامه کی نایش داعش بو هر تق از او کچکت گریان شماره سلاوت کر ما چوخا کرا مالاوی ده ما گو ما خلاص که قدر و می چدناته گو بخوادس نکارم گو کاوی و فروشه زی و کرم ما گو ده حقی البا ما حکاوی ما فروش می حق دناتا ما بکرابی 20 ورقه البا ما بون ما دانی ده گو بخوادت بیجه بها گو استی شام از انا ساغبوم گو تیا وی که هاته کریزه وی فروش ماده Gundê Koçû nêzîkî 30 kilometran dikevîte başûrê Çiyayê Şingalê. Li 15 meha 8 sala 2014 êk ji mezintirîn komkujiyan derheqî xelkê wî gundî hate encam dan. Ku zêdetir ji 300 kesan hatine gullebarankirin û pitirî 400 kesan jî dibê serûşînin. Dîmenên komkujiya gundê Koçû bandûrî li ser jiyana ewên derbasbûyî jî heye. Çunkî birîneka sarêş nebûye. û hêşta gelek kes û karên wan et nav destê Daeş da new cara nivêsê wan nediyare. Ewên derbasbûyî dixwazin, ewên nav destê Daeş da cara nivêsê wan bihête diyar kirin û ew ê hêşta di jiyanê da mayî bihêne derbas kirin. Eyûb Nisrî Rodaw, Kempa Rwange.